Destana berxwedanê a ku bi destê jinên şoreşger pêl bi pêl mezin dibe, bi berxwedana jinên têkoşînvan ve dîroka azadiyê dineqişîne. Hevrê Eylem Gerîlla di dîroka azadiyê de jineke ku pêl bi pêl têkoşînê ve dibe xemla şoreşê. Hevrê Eylem di sala 1998 li bajarê Helebê çavên xwe li jiyanê vedike û di nava malbateke welatparêz de mezin dibe. Wê malê Şêra Perîn Xelîl e û ez ji Efrînê me gundî Korzêlê. Te demê ez tevlê bûme jî ez seroketî tesîr bûm û şehîd deştê tesîr bûm ez tevlê bûm. Hezkirina welat ji hemû hezkirinan pîroztir dibîne û bi vê hezkirinê ji bo parastina ax, nasname û çanda welatê xwe di sala 2015 de tevlî nava refên YPJ'ê dibe. Di şoreşgeriya xwe de her dem bi têkoşînê re dibe û xwegihandina heqîqetê bi hevaltiya şoreşgeriyê dijî. Bi strandinên dengê xwe yê zelal hevrêyên xwe li dor xwe kom dike û kelecana şoreşê dijî. Sal diborî zîndana rêzda bi kilo bêş roj derbas dibin. Sal diborî zîndana rêzda bi kilo bêş roj derbas dibin. Bi kilo bêş roj derbas dibin. Roja azadî kengê bibînim. Rengê sor û zer gul bixemlînin. Roja azadî kengê bibînim. Rengê sor û zer gul bixemlînin. Hevrê Eylem ku jiyana xwe ji bo parastina welatê xwe fedayê gelê xwe kiribû, di êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser Efrînê pêk hatin de weke şoreşgereke dilsoz cihê xwe di eniyên pêş de digire û li hember dagirkeriyê şer dike. Piştî berxwedaniyeke bê hempa di sala 2018 de tevlî nava karwanên pakrewanan dibe. Hevrê Eylem re soza ku ji hevalên wê tê dayîn ew e ku wê xewn û xeyalên pakrewanan pêk werin, meşa riya heqîqetê bê sekin bidome.